Serokê Rûsyayê Vladimir Putin îsal bîstemîn salvegera desthilatdariya xwe li derveyî Moskow pîroz dike. Serokê Rûsî bi gemiyekî bin avê çû heta kendava Fînlandê bi kluba motorsîkletê ya Rûsyayê motorsîklet ajot, ji vir ve jî çû Qirimê bo vêkolîna çêkirina rêya giştî û dawî jî bi balerînekî re reqisî. Li li Rûsyayê çalakiyên li Moskow û Saint Petersburg li dijî wî berdewam in ku tê wateyê ku piştgiriya wî nizm bûye. Rejîma niha gencan difetisîne. Derfet bi me re nayê te dan di warê qanûnî de kar bikîn û diyarkirina şiyanên xwe yên siyasî. Ya bo me may bikevine ser cadan û xwenîşandanên bi aştiyê bikîn û daxwazê ji desthilatê bikîn guhê xwe bidine daxwazên me. Hemî hêzên Rûsya niha dikevin bin destê zilamekî bihêz. Ger em protesto nekin demeke nêzîk ew ê êdî dereng be. Li gor rapirsiya Navenda Levada ya Rûsî 38% hemwelatiyên Rûsî piştî di sala 2024 an êdî naxwazin Serok Putinî bibînin. Lê 54% jî dixwazin Putin dîsa bibe serokê Rûsyayê. Lê pispor dibêjin ev hejmar her çiqas bilind xuya bike jî bo Putinî ne bes e ku ev ji xwe razî be. Wê serokê Rûsyayê rêya radîkal bibîne bo guhertina kêmbûna piştgiriya civakê. Pispor dibêjin di sala 2014 de piştgirtina Putin daketibû, li piştî bidestxistina Kirimê ev dîsa piştgiriya xelkê vergirtibû. Her wiha gelê Rûsyayê ji rola siyasetê Rûsyayê razî ne ku ji Rojhilata Navîn heta Çînê bi bandor e û ev jî bi saya Putinê çêbûye. Они поняли не в результате поражения. Ew reforma leşkerî ku piştî şerê Gurcistanê pêk anîbû, ji bo Putin serkeftinek bê hempa bû. Вокруг Путина много всякого вооруженного. Putin xwe dorpêç kirî bi her tiştên leşkerî û serfiraziya xwe bi leşkeriyê tîne. Got gelo ew ji leşkeriyê ditirse yan jî pişta xwe bi leşkeriyê xurt kiriye. Xeyal bike ew mafên taybet û pereyan nede leşkeran, dibe ku wê bi kesekî din biguherînin. Serokê Rûsya çav lê ye ku îsal di bajarê Saint Petersburgê de bi merasîmekî leşkerî de hêzên leşkeriya Rûsyayê ber bi çav bike. Вся вот эта вот армейская мощь. Hêza leşkerî beşekî girîng e ji propaganda ya Putin. Me karîkatorên wî bi çekan dîtin, ew rava Konseya Federaliyê dike. Ew zimanê wî yê niha ye ku pêwendiyan bi welatiyên Rûsî re dike. Pispor dibêjin giredana Putin bi hêzên leşkerî ve vê bi bandor be li ser şeweya desthilatdariya xwe di sala 2024 de ku sala dawiya serokatiya wî ye.